Navê Xwedê mezin û dilovan qutabiyên hêja ez mamosta Cuma Tahir digel hewada me bo pêşkêşkirina wana Kurdî Tercbîrkariya Pula nehê. Qutabiyên hêja Xwedê hez ket ev wana me dê ya ciyawaz bît. Em dê çend pisyarekên ser şêwazê helbijartin bo hewayên hêja şirove kein. Qutabiyên hêja ev şêwazên pisyara bi şêwê helbijartin gelek gelekî giringin. Hem tu dê li vê de bînî ka dê pisyar taqîkirinê 20 her wexta yê 60 yê werzê duê mamosta çawa dê bû te pisyarê înin her wesa da tu bizanî pisyar dê çawa ê dê çawa hizira xwe tê de key dê çawa bersiveka kurt êkser pisyarê îniye derê. Belê qutabiyên hêja heke em sehkeyînê di vêrê de me pisyarê yê teyn 15 helbijartinin em dê bo heval ser van helbijartina axivîm şêwê taqîkirinê. Qutabiyên hêja li vêrê pisyar dê dibîste te bersiva rast bo evên xwarê helbijêre. Dê pisyar bû te yê her pisyarekê çar helbijartin yê digel da tu dê hizira xwe pisyarê de key û ka ev pisyara ya girêdayê kî ji babetiye da tu bizanî bersiva rast ka kîçke. Heke em destpêkê piçekê şaşê mezin keyin da bo hewe piçekê mezin bi digerî qutabiyan. Helbijartina yekê qutabiyên hêja li vêrê de pisyar dibêjit eger du goşe ji sê goşeyekê cûd bûn digel du goşan ji sê goşeyeka dî ew du sê goşe dê çawa bin. Qutabiyên hêja ev e deqeka belgenevî ye ya goşe goşe babetê ji da me bo hewe dabî ronkirin me got bûye heker destewaje hat destewaje hat û gote te eger du goşe ji sê goşeyekê cûd bûn digel du goşan ji sê goşeyeka dî ew du sê goşe dê çawa bin gelê qutabiya ew du sê goşe dê taw şêwe bin. Ha helbijartina ba em dê helbijêrîn. Ev e deqê belgeneviya goşe goşeya gelê qutabiyan. Em sehkeyînê qutabiyên hêja helbijartina duê em piçekê şaşê mezin kein. Helbijartina duê gelê qutabiya dibêjte me egera derkeftina jimara 5 piştî havêtina berkê zarê kîşke. Gelê qutabiyan demê em berkê zarê helavêjîn me eger şeş egerê tey rûy bin. Yani ev ser vê berkê zarê yan dê rûyê wê derkevê riyê wê yani layê wê dê derkevê şeş paloyê yan layê êkê duê sê çar pêncê heta şeşê. Erê qutabiyan nav evê berkê zarê de çend la hene ku jimare kirîne jimare 5 bes me êkê heymanê her wextê em zarê filavêjîn layek êke layekê jimarê êke layekê dîtir duwe êk sêye çare pênce û heta şeşê. Sehkenî gelê qutabiya me çend hene ku bû me jimare 5 derkevî çend eger me hene me best êk ye hey. Baş e ev êkaş çend hene gelê qutabiya me çend hene bû me êk jê derkevî hê me şeş yê teş êkê heta şeşê me yê teş meş êkê heta şeşê çend jimare 5 tê de hene bû me ku derkevît me best ya êk ye hey. Hê jimare 5 tinê yani êk eger me hejber hindê em dibêjinê êkiş çend da êkiş sercem sercem çend e şeşin wata dîbite êkiş şeşa êkiş şeşa ramanayê çi ye wata wê êkê li ser şeşê bûşayê nimûnê çend in şeşin encamê hemî encam çend in şeşin em dê damne jêrê kertî û serê kertî ew egera ku dê bû me derkevît em dê wê danîn madem me êk jimare 5 heye navberkê zarê de layekê bi tenê me hên wata wê ne ew e êkê heta pêncê dê bide 5 gelê qutabiya egerî derkeftina jimare 5 jimare 5 tenê êk eger ye hejber hindê dibîte êkiş çend a êkiş şeş a. Ev helbijartina ba ya durist e. Heke em sehkeyne helbijartina sê qutabiyan. Vî şêwazî. Pisyar vêrê dibêjît pêşbînî dihête kirin ku ya naşêla dizê heftih sedê ser bikevît. Egera neserkeftina wê çend e? Pisyar vêrê gelê qutabiyan pêşbînî dihête kirin ku ya naşêla dizê ya werzişî ya futbolê heftih sedê bi ser bikevît. Egera neserkeftina wê çend e gelê qutabiyan? Tu dê sehkeyê ev heftê sedê ye gelê qutabiyan egera serkeftina wê ye. Ba egera neserkeftina wê tu dê lêgerî hê egera neserkeftina wê. Baş e egera neserkeftina wê dibîte çend? Heftê li gel çendê dî dibîte sed? Gel sîhê wata sîh sedê dê me mînît. Erê em sehkênî gelê qutabiyan bi şêwê rêja sedî sîh sedê me di vêrê de heye. Em sehkenê nav her çar helbijartina de me nîne. Baş e ev çar helbijartinê dayîne me bi çi şêwe dane me? Bi şêwê jimara dehî. Wata em dê lê geriyên evê sîhê sedê keyne şêwê jimara dehî. Baş e qutabiyên hêja sîhê sedê wata wê çi ye? Wata sîhê li ser Sadê, ev e sîh li ser sadê. Me gelek cara gotî, heke te serê kertî sifir hebî, te jêrê kertî jî sifir hebî, hema dê sifirê li gel sifirê de bey. Pa dê li vêrê çi mînît qutabiyan? Dê mîn te ve sê li ser dehê. Sê li ser dehê wata çî? Yanî sê ji dehê. Heke em sehkeyne ev e heft ji dehê ye, ev e çar ji dehê ye, ev e pênc ji dehê ye û helbijartina dal sê ji dehê ye. Ji ber hindê em dê kîç helbijartinê destnîşan keyn ya dirust helbijartina dal em dê vê helbijêrîn ku ev e bersiva dirust e. Belê qutabiyan, helbijartina çarê pisyar dibêjît, heke rêjeya hawşêyabûna du sêgûşeyan çar li ser nehê bît. Heke rêjeya hawşêyabûna du sêgûşeyan çar li ser nehê bît. Erê rêjeya çêwêt wan dê çend bît? Qutabiyên hêja di vê rê de di pertûka hewe de me babetekî hey li ser hawşêwebûna sêgûşeyan û herwesa yanî rêja hawşêwebûnê, herwesa me rêjeya çêwayê hey û herwesa rêjeya du rûbera. Di vê rê de ev têbîniya gelek ya giring e gelê qutabiyan. Heke pisyarê bû te îna rêjeya hawşêwebûnê da te çar li ser nehê, erê rêjeya çêwêt wan dê çend bît? Ev têbîniya gelek a giring e. Rêja hawşêwebûna du sêgûşa û herwesa rêjeya çêwêt wan hemî gava çawanê ne, hemî gava hindiyêkin yeksan in. Wata vê gavê qutabiyan hat vêrê de ev rêja hawşêwebûnê û digel rêjeya çêwan hindiyêkin. Ê hindiyêkin dibîte çend? Ev e çar li ser nehê ya daem e. Hema nav helbijartinê jî de ewa çar li ser nehê em dê wê helbijêrîn û dibîte bersiva Durist, ev têbîniya gelek û gelek gelê qutabiyan ya giring e. Rêjeya hawşeyabûna du sêgûşa hindî rêjeya çêwêt wan e. Heke çar li ser nehê da me hema rêjê çêwa jî dê bîte çar li ser nehê. Ji ber hindê bersiva durist em dê helbijêrîn bersiva elîf ew jî ku dibîte çar li ser nehê. Em çîne gelê qutabiyan helbijartina pêncî. Helbijartina pêncî qutabiyên delal bêjte me nizimtirîn nizimtirîn çarêk bo vê komela pêdayiyan çend e. Berê xwe bidê hinde pêdayiyê da me jimareyê daye me em dê sehkeynê ka nizimtirîn çarêk dê bîte çend bo evê komela pêdayiye. Êkem tişt gelê qutabiyan wextê pêdayiya dete te tu dê van pêdayiya rêzkey dê rêzkey ji biçîk bo mezin û piştî hingî tu dê bi xwe keye du komela da komela êkê tu nizimtirîn çarêk jê bîniye de. Wata di vê rê de em pêdivî çi ne gelê qutabiya heta em bersivê dizanîn pêdiviya em vê komela jimara ava ji 52 dest pê diket heta 66ê em rêz bikin paşê em nizimtirîn çarêk bînîne derê. Belê qutabiyan heke nîke em sehkeynê me ev bihaye rêz kirin ji biçîk bo mezin ke em sehkeynê qutabiyan sîhê dest pê dike heta 75ê. Em dê ên sehkeynê gelê qutabiya ka bihayên me jimara wan kete an cût e. Em sehkeynê ev e yek du sê çar pênc şeş heft. Madem heft in gelê qutabiya em dê çi keyn? Em dê naverastî wergirîn. Naverast dê bîte ha ev e 56 û her wesa ev laye gelê qutabiya heke em qelemê biguhorim keyne rengekê dî ha ha sîhê heta 55ê eve dikeyne komelek û her wesa dîv da em rengekê dî wergirîn 66ê heta 75ê dibîte komela duê. Sehkenê gelê qutabiyan komela êkê nizimtirîn çarêk ji wê komelê tête wergirtin. Dê sehkenê me çend biha hene di komela êkê de me sê tey. Manê nizimtirîn çarêk em naverastê komela êkê tînne derê naverastê komela êkê kîşke ha ev ye 52 ji ber hindê ev 52 dibîte çi? Dibîte nizimtirîn çarêk wata nizimtirîn çarêk bo ev ê komelê dibîte çend? Dibîte 52 û ew jî li vêrê em dê hilbijêrîn gelê qutabiyan. Hilbijartina daliya dirust e ev e 52 nizimtirîn çarêk e bo ev ê komela pêdayiya. Sehkê gelê qutabiyan merc nîne mamosta belkê bû te bîn bêşte te naverastê bîne derê ev e 56 te zanî. Gote te bilindtirîn çarêk bî diyar bike bîne derê bilindtirîn çarêk naverastê komela duê ye heftê ye dibêjî heftê. Ji ber hindê ev şêwazê pisyar e eva bû te nimûna pêncê da diyar hilbijartina pêncê da. Bît mamosta bû te nizimtirîn çarêk bînît komelê bide te te naverastê bîniye derê her wesa bilindtirîn çarêk bîniye derê mewdayê çarêkê jê bîniye derê ev şêwaze hemîş ev ê nimûnê derdikevin. Paşê em dê ên gelê qutabiyan dê sehkêne hilbijartina şeşê. Hilbijartina şeşê dibêjte me egera sercem deh piştî heldana du bergên zarê kîşke. Sercem deh gelê qutabiyan yani em du jimara komkê bû me bi derkevîtin deh. Wextê em du zara tilavêjin gelê qutabiyan manê her zarekê şeş encamê te ji êkê heta şeşê. Em kîş du jimara komkên gelê de encam dêbîte deh ramana wê ev e. Em dê vî piçekî mezin keyn gelê qutabiyan da hinde tişta bû heval vêrê diyar bikem binivîsim. Başa qutabiyên hêja heger em sehkeynê em qelemî biguhorim keyne sor ve da baş diyar bît. Em sehkenê gelê qutabiyan ji êkê heta şeşê gel êkê heta şeşê kîş du jimare dê bû me derkevin deh em dê wan dan newêrê. Eger em sehkenê gelê qutabiya hê sê li gel şeşê dibîte neh wata em dê ji çarê dest pê keyn. Dibêjinê çar gel kîşkê gel şeşê ev e me çêkir. Her wesa madem çar li gel şeşê ye şeş li gel çarê her durust e. Dîv da gelê qutabiya pênc li gel çendê? Pênc li gel pêncê. Pênc li gel pêncê jî em kom keyn dê bîte deh. Ji bilî van her sêka gelê qutabiya me çi egerî dîtir nîne ku du jimara kom keyn piştî heldana du berkên zara bo me encam derkevîtin deh. Me çend eger hene gelê qutabiyan me sê te ev e êk ev e du ev e sê. Wextê em du berkê zara telavêjî gelê qutabiyan bûşayê nimûnê jêrê kertî bû me çend encam dê jê derkevin 36 encam. Wata di vêrê de em dê kertî çêkeyn kertekî em dê kertekî çêkeyn gelê qutabiyan dibêjinê jêrê kertî 36 e bûşayê nimûnê. Baş e me çend hene 36 e bû me sê derketin ev e yek ev e du ev e sê em dibêjinê sê li ser 36ê. Qutabiyên hêja heker vê gavê ez piçekî şaşî biçîkim em sehkeyne hilbijartina. Çi ji hilbijartina sê li ser şeşê di nav de nîne. Boçî? Çunkî ev encamê bo me derkeftî kerteke neyê sade kiriye. Pêdivî em çi lê bikin? Pêdivî em sade bikin, kurt bikin. Baş e. Em vê gavê bêjinê qutabiyanê. Em qelemê biguherîne ve. Berê xwe bideynê. Sêya çend sê tê de ne gelê qutabiya? Êk ya tê de eve me dana vêrê êk. 36a çend sê tê de ne gelê qutabiyan? 36a çend sê tê de ne? 12 yên tê de. Wata vê gavê heke em seh kenê êk li ser 12 sadetirîn şêwê evê kertiye. Kîj hilbijartin êk li ser 12 ye gelê qutabiya? A hilbijartina elîf. Ev hilbijartina elîf hilbijartina dirust e ku encamê wê dibîte çend? Dibîte êk li ser 12. Heke te wisa nezanî kurtkirinê gelê qutabiyan bîne bidane vêrê. Ewa bû me derkeftî sê li ser 36 ye. Yeksan e. Êk li ser 12 bidane vêrê. Ev êk li ser 12 lêdana tîreyê çêke. Sê lêdanî 12 dibîte 36. Êk lêdanî 36 jî di her bîte 36. Her du la hindî derdikevin. Madem her du la hindî derdikevin wata hilbijartina êkê ya dirust e. Van hilbijartina ya ba û cîm û dal heke tu bînî yeksan key li gel sê li ser 36 û lêdana tîreyê çêkey her layekî di jimareka ciyawaz derkevît wata her du la hindî êk na derkevin. Em bêne nimûna dîvda qutabiyên hêja me hilbijartina heftê ya hey em hilbijartina heftê vê şêwazî çêke. Hilbijartina heftê qutabiyan Pisyar dibêjî sercemê gûşeyên ji derve di çend layekê ku da dibîte çend. Ev e yasaya gerî qutabiyan vê tu vê yasayê bizanî û ji ber key. Hemî gava sercemê gûşeyên ji derve çend layekê ku da dibîte aha ev e 360 pile hilbijartina elîf ya dirust e. Ev e hewceyê çi şîkar û çi tişta nîne hema yasaya heku te yasa ji ber bît tu dê bersiva dirust hilbijêrî. Ev a dal heke got ba me sercemê gûşeyên ji nav da dabêjinê 180 lêdanî non jê çî do bes madem gotiye me sercemê gûşeyên ji derve ye wata sercemê gûşeyên ji derve çend layekê ku da dibîte 360 pile. Belê qutabiyan hilbijartina heştê pisyar dibêjît arêzî mîlê pepkê 220 caran zivran. Yani me mîlekê hey ev mîlê pepkê gelê qutabiyan ev yan zivrîn dest xwe lê deyn zivrînîn. Çend cara zivran? 220 cara zivran. Bîste te 58 caran li ser rengê sor rawastiye. Wata me baznayka hey ya rengkiriye û ev mîle jî yê li ser 220 cara destê xwe lê da zivran. Ev mîle mawê van 220 caran da wextê zivrandî 58 cara li ser rengê sor rawastiye. Ev e pêzanîn. Pisyar çi dibêjte me? Dibêjte me wê egerê bixemlîne bi nêzîkî ku li cara li dîfra mî li ser rengê sor birawestît. Qutabiyên delal ev e nimûneyeka gelek afsonehiye û gelek cara jî taqîkirina niştîmanî jî ya hatî. Qutabiyên hêja tu dê kertekî bi xwe çêkey. Wextê gote te eger tu dê kertî çêkey. Baş e. Jêrê kertî hemî gava sercem e yanî jimara ew carê zivrandî. Ji çend cara zivrandiye? 220 cara wata tu dê 220 daniye jêrê kertî. Baş e. Eger rawestiyana ser rengê sor me 58 cara heye. Bêjte te bû cara dîfra dibîte çend? Dê vê 58 daniye serê kertî. Ev 58 e em dê danine serê kertî. O dê mîn te ve çi gelê qutabiyan? Tu bi xwe 58 dabeşî 220 bikey. Ka dê bû te encam çend derkevît. Heke em 58 dabeşî 220 bikin gelê qutabiyan. Dê derkevî 0 faîze 263. Besî gotiye me egerê bixemlînin em nêzîkî ema çunkî jimare dirêj derdikevît di me ya nêzîk kirî bû çendê 264ê. Temam e gelê qutabiyên hêja wextê tu 58ê dabeşî 220ê dikey dê bû te derkevît 0 faîze 2 6 her ku hê berê xwe bidê 0 faîze 2 ev jî du e ev jî du e hema ekser tu dê bêjî elîf û her wesa ya dal dê ji nav xwe vê derê. Piştî tu dabeşa xwe dirêj hêşta çêdikey dê bû te li bêrê de dîv duwê de dê çend derkevî dê 6 derkevî hemca hewce nake tu wê vetir biçî madem 6 derkev li bêrê de çend e li bêrê de du e hema dê hilbijartina ba hilbijêrî ya durist ev e nimûneyeke hema bi şêwê hilbijartin pertûka hewê jî de ya hey. Hilbijartina nehê qutabiyên hêja pisyar vêrê dibêjît pîvana her çeqe gûşeyekê li heşt layekê rêy de çend e? Pîvana her çeqe gûşeyekê li heşt layekê rêy de çend e? Qutabiyên delal pîvana çeqe gûşey me yasa wê heyvêtî yasa wê bizanî ka yasa wê çi ye? Yasa wê jî me ya hey ev e yasa wê ye. Bêjî te me 360 pile dabeşî nûn. Ev nûn e behsî çi ye? Aha behsî layan e. Ka te çend la hene? Wata di vêrê de dibîte 360 dabeşî 8. Heke vê gavê em 360 dabeşî 8ê bikin gelê qutabiya encam dê derkevîtin 45 pile berê xwe bidê çend sona hêvê te yasa wê ji ber bît. Yasa pîvana her çeqe gûşeyekê yasa wê çi ye? 360 pile dabeşî nûn. Ê nûna me vê gavê çi ye? Ka me çend laye şêwê me çend laye? Nûna me hinde şêwê me 8 laye. Dê 360 dabeşî 8ê keyin dê encam derkevîtin 45 pile. Belê qutabiyan hilbijartina dehê pisyar bêjte me kî ji van sê dirêjiyên dayî dê bine dirêjiyên layê sê gûşeyekê. Gelê qutabiyan kengî sê la wextê dirêjiyê sê la bidete me dê bine dirêjiyê layên sê gûşeyekê mercê ew e demê em du la kom keyn mezintir bîtin ji layê sê aha ew dê bîte dirêjiyên layê sê gûşeyekê. Bû nimûne wekî vê gavê sê komkirinî 5 dê bîte 8. Erê 8 mezintir e ji 8ê nexêr hema hilbijartina elîf em dibêjinê ev e ya xelet e. Em sehkeyî nevê 7 komkirinî 5 dê bîte 12. 12 mezintir e ji dehê belê ya durist e. Careke dê dê çi nevêrê. 7 komkirinî 10 17. 17 mezintir e ji 5ê belê ya durist e. 5 komkirinî 10 15. 15 mezintir e ji 7ê belê ya durist e. Madem her sê merc li ser cêbecêbîn wata hilbijartina ev e hilbijartina bî ya durist e. Em dê hilbijartina bî hilbijêrîn ya durist. Heke tu vane ji biceribînî hê ev e jî ser cêbecê nabin. 4 komkirinî 1 5. 5 mezintir e ji 7ê nexêr. Li vê em sehkenê 6 komkirinî 8 14. 14 mezintir e ji 8ê nexêr. Ji ber hindê bersiva durist tenê kîşke tenê hilbijartina ba e. Hilbijartina 11 pisyar dibêjte me çi girêdaneke jimara demjimêrên firîna firokê û jimara siwarbûyan. Ev e pisyareke di pertûka hewa de hema bi nefsî evê ya hey. Dibêjte te erê ev girêdane ya sal be yan ya mucebe yan girêdan nîne yan xalên ronkirinê ne. Gelê qutabiya wextê firokeyekê firît çi peywendî bi jimara siwarbûyan ve nîne. Yani 10 tê de bin, 20 tê de bin, ev e çi girêdan navbeyna jimara demjimêrên firîna firokê û jimara siwarbûyan de nîne. Yani ne ew e ku meselen 10 tê de bin teyare dê pitir firît firoke an dê kêmtir demjimêra çîtin yan dê pitir çîtin nexêr çi peywendî pêk ve nîne ji ber hindê. Madem çi peywendî pêyve nînin, em dibêjinê girêdan nîne. Ev nimûne jî yek ji nimûnêt gelekêt giring e. Başa qutabiyan, helbijartina 12 pisyar dibêjît, eger sêgoşa non mîm ba, aha behsê vê sêgoşê ye, non mîm ba behsê eva ye. Dibêjte te, aha eve hêmayê hawşêwebûnê ye. Gel kîşkê, gel sêgoşa dal mîm cîm, dal mîm cîm. Sehkenê gelê qutabiya ev ba e non e. Ev e bes pîta wê xeletî hatiye nivîsîn. Dîsa te ev her du sêgoşe wata ev sêgoşe aha ji vêrê heta cîmê heta mîmê gel sêgoşê heta aha nûnê me got ev e ba ê bikene nûn û ev e mîm sêgoşa biçûk û mezin. Dîsa te ev du sêgoşe et haw şêwe ne ev e hêmayê haw şêwe. Dîsa me potanê cîm çend e? Potanê cîm çend e? Wata sîn û satê cîmê çend in? Potan yanî sîn û satê tu yê çend in? Yekem tişt gelê qutabiya tu dê çi key di vêrê de? Tu dê du kerta çêkey a vî şêwazî. Ev e du kert. Em dê li vê bersivê îne vêrê qutabiyan çunkî mecal me li vêrê ye. Ev e du kert. Kertê yekî gelê qutabiyan em dibêjinê meselen dê ji mîmê dest pê keyin dê yên bo vîlayê berê xwe bidê bo vîlayê. Me çi dirêjî li vêrê heye ji bilî sifirê me sê heye. Me li vêrê çi heye cîma heye. Wata dibîte sê li ser cîmê. Em dê nivîsîn sê li ser cîm. Ev e xilas. Em dê çîne ev e tewerê sîn me xilas kir. Dê çîne tewerê satî bo serî. Dê ji mîmê heqtê me ji mîmê dest pê kir. Em hat ne layê rastê dê he ji mîmê dest pê keyin çîn bo silal jî. Berê xwe bidê em sifira hisêb nakeyin. Dê sehkenê me çi ji du jimare hene? Me du heyl gel çarê. Çawa me vêrê serê kertî sê danayê li vêrê jî jimara ewilê dê dane serê kertî. Dibîte du li ser çendê? Du li ser çarê. Em dê li vêrê çêkin qelemê bihorîn. Ev e du li ser çarê. Paş dê lêydana tîreyê çêkin gelê qutabiyan. Baş e lêydana tîreyê. Sehkenê gelê qutabiya. Sê lêydanî çar dibîte 12. Ev e me encamê wê li vêrê dana 12 yeksan e. Heke em vêrê dibêjinê du lêydanî cîm dibîte çend? Dibîte du cîm. Ev e me li vêrê dana du cîm. Piştî hingê em dê her du la dabeşî çendê keyin dabeşî evê duê bikeyin da cîm bû me bi derkevê çunkî li vêrê daxwaza çiya kirî daxwaza cîmê ya kirî a li vêrê potanê cîm. Ev dê her du la dabeşî duê keyin ev e me dabeşî du kir ev e jî me dabeşî du kir. 12 dabeşî du dibîte çend? Dibîte şeş. Berê xwe bidê dibîte şeş. Em dê li vêrê nivîsîn qutabiyan şeş. Ev du el gel vê duyê çû ma ve li vêrê çi ma ve cîm ya bi tenê cîma me derkevt çend? Cîm derkevt şeş. Bes gelê qutabiyan ev cîm e heke em sehkeynê aha li vêrê de dikevîze ser kîj tewerî? Dikevîte ser tewerê sînî. Hê ev xala bi rex ve ya çawa ya cûtê rêxistî ev e ji dê wesa wî. Hê em dê xalekê li vêrê danîn. Sehkeynê sîna me gelê qutabiya sîna me di vêrê de çi ye? Wext li ser tewerê sînê ha li vêrê sîn rasta çi jimare? Rasta sifirê ye wekî vê dê danî. Ha ha wekî vê em biborin gelê qutabiya. Sîna me eva derkeftî ha ev e sîn e. Sîna me çend e? Şeş e. Em dê li vêrê danîn şeş. Û her wesa sata me rasta çi jimare ev jimare ya rasta sifirê wata dibîte çi? Dibîte şeş bi sifir. Heke em sehkenê nav helbijartina de şeş bi sifir ya dirust e. Ev xala ba gelê qutabiya ha evê tişê li dev xwe tedîl key xwe cihê wê çêkey nûn û ev xala dibîte çi gelê qutabiyan dibîte sê sifir ez ê wisa çêkim da diyar bibît. Xala me li vêrê dibîte çi? Hevanî ke me reş kirî dibîte nûn çunkî me di vêrê de nûn ya hey û her wesa li ber ku ya li ser tewerê sînê sîna me dibîte jimare sata me dibîte sifir. Ê eva em dertêxîn ji gelê qutabiyan ev şeşa derkeftî ev şeşe dibîte çi? Eve dê wekî wê hê dibîte sîn, sata me dibîte çend? Dibîte sifir. Dê sehkene nav van her çar helbijartina de em dê sehkenê helbijartina ba wekî evê helbijartinê ye. Belê qutabiyan vêrê me xala non bire sila li buhaya nivîsî heke şaşî nederkevî demê hîn sehtiye nêt mobayîlê de taybet mobayîl de heke şaşiya biçûk bît el vêrê ba bî me kire non û sifir bi sê bî me kire sê sifir gelê qutabiyan evane jî qutabiyên hêja dê sîna keyna sifir eve dibîte çar û eve dibîte du. Nefsî vê wêneyê qutabiyanê te pertûka hewe de hey tu şê li sehekê pêdoçûnekê li ser pertûkê bikey. Başa qutabiyên delal vê lê de em dê êne ser helbijartina sêzdê dibêjte me dirêjiya ta ilam heve dirêjiya ta ilam e dibêjte te li vê wênê beramber de behsî vê wêneyê me hêljiya kêşayê dibêjte te dirêjiya wê çend e. Gelê qutabiya eve pisyareka helbijartine heke hîn sehkenê te nav babetê hawşêwe û hawşêwebûn sêgûşa de me ev nimûne bo heweya şirove kirî şîkarayê piçekê ya dirêj e mecal vêrî ne em bo hewel vêrî ronkirinê ser deyn tu hêja şê pêdaçûnekê li ser ewî vîdeoyê bikey da bizanî ka bersiva wê derkevî çend wa bizanim heke ji bîra min neçûbît helbijartina dirust bîte 48 me bi têr û teselî di wê wanê de di wê vîdeoyê de em ê li ser evê helbijartinê ser vê nimûnê axivtîn û êke ji nimûnê gelek gelekê giring. Em deyne helbijartina 14 gelê qutabiyan bêjte me sê tapêt sor û şeş tapên kesek yê tîrkekî de yanî me tîrkekê hey sê tapêt sorê tê de û şeş jî keskî tê de. Egera rêkêşana tapeka sor ji evî tîrkî çend e? Madem gote te eger gelê qutabiyan hema gote te eger tu dê kertî çêkey. Baş e jimara tapêt sor çend in vêrê de? Me sê tey tu dê li vêrê çêkey sê ev e me li vêrê nivîsî sê. Jêrê kertî hemî gava tu dê sercemê wan tapa çêkey. Sercemê wan çi ye? Ev e sê ne, ev e jî şeş in, dê bine neh, dê bîte sê li ser nehê. Heke em sehkeyne her çar helbijartina me sê li ser nehê nîne bû çunkî ev sê li ser nehê kerteke neyê sade kiriye vêt em kurd bikin. Dê çawa kurd keyin? Dibêjinê sêya çend sê tê de ne? Dê her duwa dabeşî sê keyin êka tê de. Niha çend sê tê de ne? Sê tê de. Derkeft çend? Derkeft êkê li ser sê. Heke em sehkenî gelê qutabiya helbijartina ba ya dirust e êkê li ser sê ye. Belê qutabiyên hêja em dêne helbijartina 15 ya dîmahîkê ev helbijartine gelek û gelek ya giring ye. Yani sal nîne taqîkirinê niştîmanî ev pisyare neyê. Pisyar bêjît kîş wênê ronkirinê baştir e bo nîşadana guhorîna mûçeyan li mawê çar salan. Madem behsî wextî kiribî gelê qutabiya ev ê wisa çêkeyin. Madem behsî mawey wextî kiribît sala kiribît hemî gava tu dê hêla ronkirinê helbijêrî ya dirust. Gelê qutabiyan eva 15 helbijartin me bo heweyê hêja dane diyar kirin hêviya hîn mifay jê bibînin. Belê qutabiyên hêja vêrê de em gehiştine dîmahîka evê vîdeoyê hêviya bîte cihê mifa bo heweyên hêja. Qutabiyên delal ev nimûne û hawşêwên van nimûna gelek gelekê giring in bi anehiya Xwedê dê mifayekê baş evan pisyara bînî. Heta em û hîn û waneka dîtir û vîdeoyeka dîtir her şad û bextewer bin.